الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل مسكر خمر وكل خمر حرام صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. İçki kötülüğün zehirli arkadaşı. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şeytan, içki ve kumar yoluyla aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçtiniz değil mi? Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sarhoş eden her şey içkidir ve her türlü içki haramdır. Müslümanın aziz Peygamberim aleyhissalatu vesselam etbeşidir. Hoş içkiye dur beken jberku evmaka her günehiye. ایک جبریا هوا جیانا خود درباس کری جبوکو عبادت الله بکد خوش انسانا دور کر و چوشکفت کده لویر عبادت رب خود کر بس جنکا کا فاحشه الوکس عاشق بو اوه جنکا فاحشه بردستیک یا خواه هنارتن وظلامه و بو شاهدیه که دعوتی مالا خواه کرد اوه ظلامه جی قبول کرد و الگل و بردستیه حتا مالا ویجن کی هندی درک و وظلامه درباس کرد با و بردستیه الپشت و او درد کرد حتا و او ظلام حتا دا ویجن کی برای خدای پچوکک و قدحک یا içkiye jî lwêriye. Evê jinkê gote falan kes wallahi ne ji ber şahidiye migazî te kiriye. Migazî te kiriye an tê vê şola pîsil gelmekî an tê vê piçûkê hekû jî an jî tê vê içkiye heve xwî. Tu mecburî çiriyatενînin ve ek jvat bijî. Ew jî hizrê xwe dikir bêjî ya sevek ve xwarina îçkiye. İçkiye divexwet heta pê serxweş dibet wê tişta pîsil gel wê jinkê dikir ji bo ku ev tişta kirî jî bête veşartin û çi kes pê nehesit wê piçûkê jî dikujit. Piştî hingê Peygamber aleyhissalatu vesselam hod bêjit hûn içkiye dûr bin, xwe dûr bikin ji ber ku ew îman gel êk nabin. Êk hebit yadî qebûl nakitin. Yani mana heger îman hebit içki dê nebit, heger içki hebit îman dê nebit. Müslümanın aziz dîn-i İslamê qaidet ve deynane biva ruhê me, malê me, aqlê me, baweriya me, nesla me pê tê de parastin. û eynî emrê me dikit, em jî va tişta parêzin. Ew tiştê ku siheta me avête tehlûkê de, eynî we malbata me, hişê me ji serê me dibit, خسار المال مدبت او تشتت و او خرابیت و گریدانت و همی قدحه کرنا و بوما حرام کرنا ها içki ekişvaya içki او بدناکو روحکو عقلکو رب عالمه هم نعمت دائمه هم جی امانت دائمه غیانت الویا خراب کرنا الوایا
او مالكو لازم امد برخو و برپچوکی خود بدن خسارتا و ماله اسرافا و ماله خرج کرنا و مالیت ریا حرامیه ده içki ber içkiye huzura malbatê hêviya piçûka pêşeroja ciwana tarîd bidin. Ew dergihê bo qenciyê çin wextî ew dergihê têne girtin riyê xirabiyê zêde bin. Hevalînî bi dûmahîd bin neyarînî dest pê dikin. Belê xwe bidinê her sal ji ber îçkiyê gelo çend qezayê trafîqê çê dibin. Çend insanet mirin. Kuçikê çend mala tamiret çend piçûk bêxudanet bin. Yani mêr û jin jek çina paş. Çend nexweşî, fitne û fesadî, neyaretî kettet navbera insana de. Ji ber wê ke ayeta destpêkê de jî mixwandî Allah Azze ve Celle li ser vê çendê me hişyaret kir. Ku hindî îçkiya qumara ev şolê şeytanê ne. Şeytanê bi va tişta divêt nexweşiyê, fitne û fesadiyê, neyaretiyê bextet navbera me de. Me jêk dûr bikir. Me bikte neyarek, me bikte xundarek. Divêt meş Rabbê me bikir. Meş ibadetê Rabbê me, meş nivêjê, meş taat û ibadetê wê bikir. Nexwe Müslümanên azîz, bila em berê xwe nedin riyeka hû. Ya ku xerabkirina me, ya malbata me, ya civaka me watê de heyî. Bila em riya xwe serva tiştê hû bigirin. Heger hindekîş me wejî bin, bila em tûbe bikin. Bila em tûbe bikin li xwe bizivirin. Bu heger em tûbe nekin û li xwe nezivirin, hingê hem dunya me, hem axireta me dê xirab bitin. Em ê xwesirin. Ew sihheta Rabbi Alemê Azze ve Celle daye me. Ew beden, ew aqil, ew ruh. Bilal gorey viyana Rabbê xwe, gorey razîbûna Rabbê xwe, gorey feydê xwe yê dunyayê û yê axiretê. Bila em xerc bikin, bila em bidin rê. Rabbi Alemê Azze ve Celle me ji wa kesa binivîset ew kesên ku berê xwe nadin evariya. An ew kesê ku ev tişta hû ev êba hû li dev heye jî ji wê guneha xwe tûbe dikir, ji wê guneha xwe dizivirit. Rabbi Alemê Azze ve Celle yên we tûbeka hû bîte nasîbê we jî. Rabbi Alemê Azze ve Celle nuhra îmanê dilê me de geş bikir. İmanê dilê me de qaîm hakim bikir. Bêhna me ya dumahiyê me li ser îmanê, me li ser İslamê bibir. Rabbi Alemê jiyaneka li gorî viyana xwe, mirineka li gorî viyana xwe bîte nasîb.